Lê berî demekê ku li taxê serhildanêk ji taxên ku berûşkê Berniyas e li nava senterê bajarê Duhokê sedemê şoteka kahrebê ku agir dikevîte bi navê ku taqê erdî yê vê bînayetî di ser de xelk tê de bûye tirsa wê yekê ku wekû kadî piştî li serî rabûy Xelk hemî derkeftiye lê hindek genc ji wan kes û karêt wî xelkê hewl daye tiştêt xwe rizgar kin. Her çende agir neçûye hîç maleka wekû kesên hawelatî neçûyê. Bes tirsek hebûye ku agir bikevîte tê de. Ji ber hindê nêzîkî 20 heta 25 genca bêhna wan teng bûbû. Ew jî hel li vêrê bêjin tîmên tenduristî li vêrê çareseriya wan hatiye kirin. Tenê çar ji wan bo dilinyabûn yanî bo tekîdê rewaney berî demekê kurt rewaney nexweşxanê kirîne. Eger ne rewşa hemiya baş e. Hîç ziyaneka giyanî nebûye. Tenê ziyanên madî ber kogeyê keftîne. Ew koge jî kogeyeka tiştên elektronî bûye ku Hindek ji wan sotî ne lê noke hemiya hatiye kontrolkirin. Pênc bêjîn tîmên agirvemrandinê, pênc herîqgeh ji bûne vêrê digel çar ambulansên evên 122 xelk li vêrê yanî ew kesên genc in hewl da ku malê xwe tiştî derbas kin. Her çende agir neçûbû tê ve lê kadiya tabiqê erdî çûbû tê de bûbû sedem ku ewana tirsek hebû qesta xaniyê xwe de kiribûn. Lê bêhna wan hindek ji wan teng bûbûn, hemî li vêrê hatine çareserkirin. Tenê çar ji wan ew jî her bû tekîdê. Çunke me peywendî hem rêveberiya bêjîn hewarhatina Duhokê kiriye, rêveberiya nexweşxana Azadî kiriye, her dîsan jî bingehê agirvemrandinê rêveberiya saxlemiya wan e kiriye. Hîç wan e gotî heta noke negihandine. Me bi xwe dîtin ew ê ku ew her çar birîndarê dibirî jî rewşa wan baş bûye, lê bi tenê bû tekîdê birbûne beref nexweşxaneyê dibirî. Nasir dilê min li ser wa zarok e, ez hêvîdar im kesek li wir hebe ji war bêjin xwe ji van cihê wilo dûr bixin ji ber ku rastî metirsî heye bi taybetî eger şota kehrebê bê. Gelek spas nûçegihanê me Nasir Elî ji Dihokê tu bi me re bûyî.